Teqîna Enqereyê ku tê de 37 kesan jiyana xwe ji dest da bû û 125 kes jî birîndar bibû, rêxistina tê rêbazên Azadiya Kurdistanê Tak girt ser xwe. Tak hinceta çalakiya xwe wekî komkujiyên ku dewleta Tirk li Bakur dike nîşan da. Lê partiyên Kurdî vê hincetê qebûl nakin û dibêjin li hemberî vê çalakiyê hin hêzên tarî jî dikarin teqînên bi vî rengî li Bakur li ser serê Kurdan pêk bînin. Berê jî di dîroka Tirkiyeyê de jî hinek hêzên tarî van tiştê awa ji xwe re kirine wekî sedem û li ser Kurda bi ser Kurda ve bi qetleam kuştinên komkujiya kirine yani. Wekî ew Türk întiqam tuwayî ew hêzên tarî û qatil kin. Niha ew ê jî ji xwe re vêya ji xwe re bikin wekî sedemekî bi ser Kurda da bên. Yani ev vêya biçe heta nîkê derê. Ji alekî ve tu tê sivîla bikujî bira ew jî werin sivîlê Kurd bikujin û ev ya ne tu şerre. Li gorî rêveberên Hakparê jî divê tu rêxistin di çalakiyên xwe de sivîlan ji xwe re neke armanc. Vakti pevçûrûn hebû hemberê wî de hedef henin. Yani em bêjin leşkeriyê an polîsin. Sivîl gel tuneyê têde. Yani hakî tu kesî tuneyê hemberê xwe bide sivîlan yan gelan. Hep tiştekî yanlış e. Rêveberên Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK jî metirsîdarin ku teqînên wiha zêdetir bibin û rewşa siyasî ya Tirkiyeyê û Bakur her biçe aloztir bibe. Bi rastî ewa xuyeyê ku dê aloztir bibe ama ewa çare nîne. Mecbûr e eqlî selîm hakîm bibe hem ji devletê re yê ku hevsar destê wan de ye hem jî ji PKK re. Çünkü ewa 30 sal e heta ji damezrandina Cumhuriyetê heya îro ew şer bêjî ne çareser kiriye pirsa Kurdî. Takiyê di daxuyaniya xwe de eşkere kiribû ku hedefa çalakiya wan ne kesên sivîl bûye. Lê ji ber mudaxaleya polîsan teqîn li wê herêmê pêk hatiye. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.